Şahiya pê dîlana xwe dikin ji bîra mirov dibe ku di cûreyekê kampa Domîz de koma Rojava ya folklorî bi rovê xwe dike. Ji ber ku karekî gelekî xweş e û pîroz e û ev folklorê kurdî yanî em pêş dixin ji bo winda nebê. Daxwaza min jî ev e ku keç û xortên me hemû yanî alîkar bin me re folklor em dixwazin pêş bikeve yanî bi rengekî gelekî xweşik. Di nav kesên dîlanê dikin sê pêşmergê Rojavayê Kurdistanê hene. Ew dema bêhnvedanên xwe beşdarî prove û çalakiyên komê dibin. Çilo ez dîfaa erda xwe dikim yanî ez daxwaziya min her kes hewa xebat ew e ne senger tenê ye. Senger ew e dîfaa mala xwe kê ew e zarokê xwe xwedî kê ew e folklorê xwe yê kurdî pêş xê yanî naxwazim folklorê me yê kurdî winda bibêjim. Di koma Rojava de beşeke strana jî heye. Da bihuşt bi zengelorka xwe bibe berdevka hizrên endamê komê. Me mesatek gelek mezin me dît yanî îno ser Rojava hat em bûne penaber em hatin vê derê yanî xelk gelekî digirîn û êşê xwe bi girî derdixistin ê min bi strana derxistin min stran û ji ber ino şabê me yanî miletê me nî kurd strana gelekî ino weke dibê xebatek kirin bi strana. Endamekî Koma Rojava amîreyên muzîkê beşeke ji laşê xwe dibîne. Taban ha stranek stran hene bi kul û derd û stran hene keyf. Yanî ez ez dikarê bêjê ez bêhna xwe pê fir dikim bi strane re, bi musîqa ez gelkî ez û bisqam yanî ez hij bisqê dixim ji musîqa dikim ez ji dilekî ez ji dilekî qewîn hijê dikim. Koma Rojava ya Folklorî provê xwe zêde kirine. Lewma piştî çend hefteyan wê di Festîvala Amîdiyê ya ser bi parêzgeha Dihokê ve beşdar bibin. Pileyên germê yên bilind, proveyên wa yê ku di vê cureyê de bi rê ve diçin, nabe rêbend ku berhemên wa bigihên astê ku di navdartirîn festîvalên hunerî de di Başûrê Kurdistanê de ev koma han beşdar bibe. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.